Serokê me ev heqê he qebûl nekiribû ya Rabbel Alemin bona xatirê vê ezana mubarek tu wan ceza bike bi dunya û axiretê de. Ez Hikmet Encûma bavê Newzet Encûma. Em xwedanê Sûrî çar şehîdîn me Robiskê me. Ev neh salî me derbas bîn. Hingî berî me dimêne televîzyon û dimêne filon e. Çi kes nehat girtin. Newzet Encû 19 vî keve bîstê lîsa mazînî bû. Lîsa sor. Doxuziyo me ew e ev însanana bên cizo kirin. Ev însanî vin qetlîamana kirîn. Biçin ew jî biçin hefsi ve. Çimûnî în me çi nekirîn? Her yekê 20 î 20 salo ditê î 6 salo ditê î î 40 salo ditê î mihebate ditê. Ji ber çi û qetlîam û 34 însanî me kirî çimûnê ew nayê cizo kirin. Çimûnê êk wî jî nakit hefsi ve. Çunki ew xwe ye. Çunki ew xwe ye hemî tişt di destî wî de ne. Hema rojek dê êtin ew jî tê kevit hindê û eynî ku ku li me kirîn dê eynî wal wî jî kin. Em çi bêjîn em wastoyî ne. Biçikên me guneh bî, biçîk bî. Xwedê heke bala mozê tiştek neyno ve em bixwîn. Em me neşem pê xwe pê xweyî bî. Ê mezin ev e. Dişê movîn doğum genî û vê de 18 salî û xelas bî. Hegane te çi qila mîşkîn ke te çi bike. Şey weyne. Çi piştî em zorê gona çey me edalet bi me xweşe bi me keyfe bi. Çiş nexweşe çêno bi bi derê hefsî û î nexweşe vekit. Me ew dibit. Biçiyo me dîtî êdî em ji xwe nebînî êzidî jî nebînî. Gel ercîgî mezin e, gel çi cij bîro me naçin. Me biçikî xweş rihê xwe xweştir bî. Xwedê piştî kurê min zalimê min ji qet kurê zîkî heve ziyaretê wî ye. Kurê min dî sê salî ve ew şawetî ke ew xwe here. Hev ne hem şeş ziyaret ên mala me ne. Cî mezin Xwedê mezin ev evê hege poyna me xwe me ji xêre wet xwe. Heve çi biçikî me heme hî ez çilêk. Me edalet be, me xweş be, be deyne xweş be ke. Çi Müslüman nekevin beloy, nexweş de. Me keyfet bit. Ya çê çê may petere. Çîre pê vela derî barış veke pê xweş veke. Roj dayî gune ninde gerî ninde biçikî on biçik. Ne boş hêsa çi. Li me biçikî xwe kevin bile tavsi ve em hacı çevin gerişmo. Gune vîn heme her suyu çoy rencî vîn biçik vîn. Hege çevin dibîdin moze têno ma deva terbe wal ma xwe. Em çi xwe.